Yeke dî, Sûretê Araf ayeta 80, Kesê xilasbûyî kî nin? Rebbê Alemê dibêje, Sûretê Araf ayeta 80, Bi wel weznu yewmeîzînîl heq Wel weznu yewmeîzînîl heq Wê rojê mîzan heq a. Yanî wê mîzana xêr û guneha werê danîn. Wê Xwe Teala xêr û gunehê ebda wê biwezinênê ka xêrê wî giran in an gunehê wî giran in. De êdî femen sequlet mewazînuhu kesê ku mîzana wî ye xêra a giran werê û gunehê wî sivik werin feulaike humul muflîhûn ha ê di kar û qezencê de ha ê xilasbûyî ev in. Naxwe dibe heke ku em bixwazin kar û qezencê bikin roja qiyametê heq e ku em çi bikin? Em xêra zeh bikin, qenciya zeh bikin kî û guneha em hindik bikin deqene mîzana me ya xêra giran were û mîzana me ya guneha sivik were.